Musulmanê ezîz, ku em di hindir deriyê camiyê ra ketine hindirî camiyê, li dervayî camiyê wexta ku em ketine hindir bi bedenî xwe, bedenî me teve ruhî me înşellah ketiye camiyê. Xweda Ezze ve Celle ew kîn û nefretê di dilî me de hêlandinê dervayî camiyê bikê nasîbê me giya. Musulmanê ezîz, malesef birîn, berê ser nefsê xwe bêjim birîna min e. Birîna me misilmana giyay ku em tiştekî bi bedenê xwe dikin, em wî tiştî bi rihî xwe nikan bikin. Bi kirinê beden ra diwêjin xudû, bi kirinê ruh ra diwêjin xuşû. Di îbadetê me de xudû hey ama xuşû tiney. Em têne mala Xwedê, gurmikê xwe didine hevdu, li teniştê hevdu bi bedenê xwe rû dinin. Wextê ku em dest bi nimê dikin, Xwedû, bi bedenî xwe em nimê dikin, ama bi ruhî xwe em nikanin nimê bikin. Bedenî me yê li teniştê hev in, me gurmikê xwe dane hevdîye, ama ruhê me yê dûre hev in. Beden têne teniştê hevdîye, ama ruh ji hevdi dûrê dikevine. Îro ruhê misilmana ji hevdi dûri ketiye dîye, pêçiyê misilmana dirêj nawê ye. Misilman xwe nagênine derekê ye. Hema em li ser misilmana giya nebêjin, misilmanê wî halî dinê, misilmanê vî halî dinê, belkî me hace halî wan tune, em halî xwe deynine ser sivrê, carekê bi vî halî xwe ve binêrin Xwedê hewînî. Li vê derê li camiyekê de em nikarin werine teniştê hevdiyê. Bi zorê, xêra ferzekê, tirsê arî cehennemê, Li camiyê de em têne teniştê hevdî ye, ama em ruhî xwe nikan deynine teniştê hevdî ye. Beden nêzîkê hevdi dihune, ama ruh nêzîkê hevdi nawine. Ziman selamê li zimên didê ye, zimanek diwê Esselamu aleykum zimanî din lê vedigerê diwê Wa aleykum selam. Ziman selamê zimên distînê ye, ama ruh selamê ruh nastînê ye. Em selamê wî misilmanî bi zimanê xwe distînine, Ama bi ruhî xwe di hindirî xwe de jî em di wê nele li vî wê xweskiya me va şexsa hîro li vê derê nedîwiya. Çiqasî yekyaxlîşiyê me yê mezin hene, ez ditirsim di nav rûyî va yekyaxlîşiyana de jî em ê bi teve hecî û xoca herine cehennemê, Xwedê hifza me ji cehennemê bike. Yaxlîşiyeke pir e mezin. Wextê ku em qala misilmanekî dikin li cemaatê, em dinêrin misilmanî didiwêjê ne biwûne, ne şeytên biwûne ne jî ne'lê lê wûne. Misilman misilmana dikê şûnê şeytên e û misilman diwêjê ku hîn ew misilmana ji şeytên wêdatir e ku tu şeytên biwûnî tiya ne'letê lê wûnî, aman vayî ne biwûne ne jî ne'letê lê wûne. Va gotinê wanîye mezin e neyê rind, êr bere nimiyê me didê, êr bere îbadetê me didê, êr bere Quran xwendinê me didê, êr bere malê me didê me hacê tune. Xwedê berê vê nefsa min îslah bike, paşê nefsa we giya îslah bike. Di vê xutbê de qasî ji min hatî sê çar kelîma li ser tevibê ez dikê şorê bikime. Min ji we re qale yek kêmawî û yek qusûrê me kirin li ser vî erdî, Di nav ebdê Xwedê de kesekî bê kêmayî, bê qusûr, bê xeta, bê sûc, bê sîtem tune. Berê ez li ser vê nefsê xwe bêjim, belkî di nav we de ê ku xetê xwe yê tewrî zêde heyî ez im, vê Xwedê zanê. Xetê me re di navberê me û navberê Xwedê de ye. Em ê xetê xwe li her derê aşkere nekin. Ama em xetê xwe zanin. Me hace xetê xwe heye. Em xwediyê xetê ne. Bi teve xeta giya, bi teve nerindiya giya, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle ji me re pencereke vekirî berdayê, Ey qulê min, li ser erdê min, di dinyê min de, te çiqasî gune kiriyese, te çiqasî îsyan kiriyese, çiqasî nerindî heyese di heyatê te de jî, min ji te re pencereke vekirî hêlayê, deriyeke di koşekî de yî vekiriye, Di wî derî re were têkeve hindir, li ber min bigere dibêje Xweda Ezze ve Celle. Ji we re mîsalekê bidim, Hezretî Adem eleyhî selam di cennetê de xeta kir. Şeytan eleyhî lane Adem û Hewwa xapandin ku xeta kirin, vê carê dikê çawa xetê xwe telafî bikine. Xweda Ezze ve Celle xetê Adem bi Adem telafî kirin didêye. Adem kelîma ho dikêye. Adem bi wa kelîmana li ber Xwedê digerêye. Bi kelîmê xweş destê xwe li ber Rebbî xwe vedikêye. Ya Rebbî min xeta kir ez ê tevbe dikime û Xweda Ezze ve Celle jî dibêje ku, Înnehu huwe't-tewwabur-rehîm, Xwedê tevba qebûl dike, Xwediyê rehmê ye. Bes ti zanibe tobe bike. Bes tu zanibe di wî derî ra têkeve hindir, ew deriya heya vê royê li rûyê tu kesan natiye girtine. Qatîlê apê pêxember Hemza di wî derî ra ketiye hindire û li meydana mehşerê di deriyê cennetê ra înşela dikê têkevê deriyê cennetê ye. Yanî li ser rûyê erdê deriyekî tewbê semede te hê. Gote di wî derî tewbê ra têkevî hindir, înşela li ber Xwedê bigerî. Ew deriyê li ser rûyê erdê li rûyê te vewî, li bin rûyê erdê dikê deriyê cennetê wê li rûyê te werê vekirin û înşeellah bi îzna Xweda tu dikê têkevî hindir cennetê ye. Û Musulmanê ezîz, Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de wanî dibêje, Ku heger we li ser vî erdê xeta nekira, kêmayî qusûr di heyatê we de tune wiya, win e bêgune bêxeta wiyana, Xwedê ye win erd veqelişanda, win di binî erdê kirina, qewmekî ni derxista, ê wî qewmî xeta bikira, gune bikira, yek nerindi bikirina, paşê xetê xwe fehm bikirana, li xetê xwe vegeriyana û li ber Xwedê bigeriyana, tevbe û îstîxfarê bikira. Xweda Ezze ve Celle ê qewmekî wanî çêkira û Pêxember eleyhî selatu ve selam dibêje, Ku we gune kir, li pişt gunê xwe ecele bikin, tewbe bikin, deriyê tewbê li rûyê we her kesî vekiriye. Yanî di qederê me de xeta heye, di qederê me de gune heye. Em ê car cara bi zanebûn bikin, car cara em ê bi nezan bikin, em ê xeta bikin, kêmaya bikin, qusura bikin. Ama Xwedê aqil dayê me, îz'an û me'rîfet dayê me, em ê vê xetê xwe telafî bikine. Zemanekî, 20 sala, 25 sala berê ku li vî gundî xetak hatiye kirine se, ê Xwedê aqil da te, ser vê xetê re 20 sal derbas bûn. De derseke xwe ji vê xetê derbixe û piştê xwe bide xetê xwe, deriyê tewbê re têkeve hindir, were li ber Xwedê bigere. Li bajarê Medînê Pêxember eleyhî selatu we selam ku ordiya xwe hazir kir semede herbê, 3000 esker semede ordiyê hazir bîye, dikê herine herba Tebûqê ye. Sê camêr sê misilman teve wê ordiyê nawin, ji wana di di ehlê Bedrê ne, ku çiqasa xezwe bûne, herb bûne teve wa herbana giya bûne. Ama li vê derê munafiq ketine bin çengê wan e, ew hersê sehabî xapandine, ewana jî teve oridiya Hezretî Muhammed newûne. Ordi rê dikevê darê, dikê bi Bîzansiya re herbê bikin, şer nêkirin, vedigerin têne Medînê, rêva bêbextiyeke mezin li diya misilmana Hezretî Ayşê dikin, Ku têne Medînê, vê carê ew ê teve ordiyê newinî, Pêxember eleyhî selam hesê bi ji wan pirsikiye. Sê şexs hene, navê yekî Ke'bê kurê Malîk e, navê yekî Xîlal e, navê yekî jî Umeyre ye. Sê şexs hene, va hersê şexsana teve herbê nawin. Resûlê Ekrem pirsikê mezeretê we çi ye? Ya Resûlallah ti mezeretî me tune, me xeta kir, em e gunehkar in me af bike divê. Pêxember eleyhî selam rûyê xwe dizivirînê ku ewana selamê li Pêxember eleyhî selam didin, Resûlê Ekrem selamê wan jî nasînê. Wûqasî ji wana qeherî ye, herin li ber Xwedê bigerin, bira Xwedê we af bike. Heya Xwedê di heqî we de hukmekî da neynêse. Heqî we de hukmekî neşînê, ez ê tu hukmî di heqî we de nadim, herin Xwedê tevlî şewe wê. Vana darin kutê camiyê hene, xwe kutê camiyê de girê didin, poşman diwin, ne nên dixwine, ne avê vedixwine, va hala wanî dajoyê dajoyê, hestû û goşt tenê dimînin va hersê canmêrana. Pêxember eleyhî selam selamê li wan nadêye, selamê wan nasînêye, va hersê carmêrana ji xetê xwe poşman bûne, li ber Xwedê digerine, ceza ki dane xwe, xwe bi darê camiyê de girê dane. Misilman tu kes selamê li wan nadin. Ewana pir poşman diwin. Poşmaniyeke pir zêdeyê mezin di dilî wan de heye, bi wê poşmaniyê li ber Xwedê digerin, Xweda Ezze ve Celle ayetê nazîl dike, dibêje wana poşman bûn, wiqasî poşman bûn ku rûyê erdê wiqasî fere û rûyê erdê ji wan re teng hat. Wê poşmaniyê tewr qapiyê tewbê li rûyê wan vekir, tewbe kirin li ber Xwedê, Xweda Ezze ve Celle di heqê wan de ayet nazîl kir, ayet, ayet li ser poşmaniyê wan nazîl bû, gunê wan hate afkirin. Yanî ku me jî çi gune kiriye se. Çi kêmayî, çi qusûr, çi nerindî, çi fesadî, çi hasûdî, çi bêbextî, çi derew, çi dizî ku di heyatê me de heyse. Bira em rind zaniwin, Rebbî me Rebbekî Xefûr e, Rebbekî Rehman e, Rebbekî Rehîm e, Rebbekî Sitar e, Rebbekî Efû e. Xeta af dike, rehmê li me ra dike. Em xwe li deriyê Rebbil Alemîn Ezze we Celle bîrin. Deriyê tewbê heya dawiyê li rûyê me vekiriye. Em tewbe bikin, li ber Xwedê bigerin, berî ku Ezraîl aleyhîsselam li mala me bûyê bîvan, berî ku di bêr heri çewine ser bedenê me, berî ku em têkevine qebra tarî û berî ku li meydana mehşerê hesaba hesabê me were kirin, li ser vî erdî berî ku em bimirin, em hesabê vê nefsê xwe bikin. Berî ku em bimirin, em ji xetê xwe dagerin, destê xwe li ber Xwedê vekin. Em hinekî li vî zimanê xwe miqayît bin. Vî zimanî mala pirek misilmana şewitan. Binêrin, Pêxember aleyhî selatu weselam dîsa di hedîseke xwe de dibêje ku misilmanekî di navberê her di lêvê xwe û di navberê her di şeqê xwe miqayît derkevê ser, Ez kefîlî wî me, ez diwêjê Pêxember aleyhî selam. We fehm kir ne werge Resûlê Ekrem çi diwêjê? Em dikê li vî zimanê xwe xwedê derkevin, li vî zimanê xwe miqayît derkevin. Em eslê wî îşî nizanine, me hacê tune, em wî şexsî nas nakin, xebera me ji tiştekî tune û em di heqê wî şexsî de fermanekê yazê dikin, di malê xwe de li ba mîvanê xwe em fermanê wî şexsî ye mirinê îmze dikine, em li nigî birayî xwe yî misilman dixine, Pekî Xwedê hewînî, ma te hace hindirî wî misilmanî heye? Ma tu zanî niyetê wî misilmanî çi ye? Tu di cem xwe de li goreyî cehaletê xwe ilmekî te yî hindik jî heye, bi wî ilmî xwe yî hindik, bi wî hişî xwe yî kêm tu li nigî birayî xwe yî misilman dixiye. Tu çi dikî ey misilman? Tu li cehennemê arî xwe zêde dikiye. Li cehennemê tu derecê xwe yê cehennemê de bilind dikiye. Li cehennemê de tu ji xwe re arekî doz hazir dikiye te hacê tune. Xwedê hifza me giya ji cehennemê bike. Înşellah em ê hişyar biwin. Înşellah em ê îslah biwin. Înşellah em ê îflah biwin. Înşellah va xutbê li mînbera têne xwendin ê hinekî me hişyar bike. Li ser nefsê me tesîrê bike ê hinekî heyatê me biguhêrînê. Înşellah va xutbê li camîya têne xwendin ê li camîyê nemînê. Ku em ji camîyê derketin bi teve me ê bi me ra herê malê me bi me ra teve tîcaretê me wê va xutbana ê bi me ra çarşîyê bigerin bi me ra hindir malê me de bi teve me têkevine nav cîyayê. Yanî ku va xutbê têne xwendin. Ku li serê nefsê me tesîrê nekê se, di guhê rastê ra têkevê ê çepê ra jî derkevê se, ê xutbe hîn pir werne xwendine, ayetê Xwedê ye tehdîtê ê ji me ra hîn pir werne gotine, ê va tasa û va hemama wanê hîn dewam bikê ye. Semedê ku em newine hemama berê û tasa berê, gerek e semedê ku em xwe îslah bikin, Care cara va ayetana va hedîsana hinekî li ser vê nefsê me tesîrê bike. Ama ez dikewicime vê gotinê diwêjime berê li ser vê nefsê xwe bêjim tesîrê nakêye, tesîrê ez nawinime, win jî tesîrê nawinine. Çira em tesîrê nawinine? Binêrin xutbek hate xwendin, di nav vê xutbê ku niha ez ji we re dixwînim elbette kêmayî qusûr tê hene ama gî ayet in, hedîs in, Heyatê sehabiyayê ma ji vê bîtir dikê hêdî çi werê gotine? Ma ji vê gotinê mesir gotin heye? Viqasa tê gotin ama tesîrê nakêye. Sebebê xwe jî me pir zêde va dilî xwe bi dinê de girê dayê, girêk pir lêxistine, wa girêkana heya nêne vekirin, ne ayet ne hedîs dikê tesîrê nekine. Tesîrê jî nakêye em wê diwinine. Sonuc dest me de tune. Tim tasa berê ye, hemama berê ye. Ez ji we re dua bikim, hûn jî ji min re dua bikin. Em ji hev re bi dua biwine destek înşeellah Xwedê duayê me giya qebûl bike û me giya bi hev re îslah bike, me bi hevdi şêrînkirin bide. Ew xaînlixiyê li hember hevdiye dilî me de ji dilî me derxistin bide. Me giya bi hev re bi dil û can hûn jî vê duayê re bêne e amîn. Yanî. Nefretê ji dilê xwe derxin belkî niha di hindir vê camiyê de em yek misilman naxwazin yek misilman herne cennetê. Em wê. Wê nefretê ji dilê xwe derxin, ji vî duayî re bi dilekî saf bêne amîn. Ya Rabbî, tu me û gundiyê me giya, miriyê me giya û ferdê ummeta Muhammed Mustafa bi hev re bûyî cennetê înşeellah. Xwedê duayê me qebûl bike, riya me înê mibarek bike, gunê me giya af û mexfîret bike înşeellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh.